Mirovahî gihaye ku derê û hîna em li ser tiştên pûç dipeyivin sed mixabin. Hîna em dû çavê şîn de ne, hîna em dû niviştoka de ne, hîna baweriya me tê ku em bêjin filan kes çavek li filan kesê xist. Û hîna em dû tiştê wisa pûçê erzanî ku me roj ber fedî dikin. Hûn dizanin çavê şîn ji ku hatiye? Ez bawer im piraniya me nizanin. Serê setî 99 nizanin. Çima? Ji ber ku heya niha di nav Kurdê me de baweriya wan bi çavê şîn tê, bi çavê şîn bi xaniyê xwe ve dikin û bi dukanên xwe ve dikin, bi xwaringehê xwe ve dikin û dibêjin parastin ji vê yê. Û ji bîra dikin ku Xweda key li ezmana ew parastina vê qedinyayê dike. Çavê şîn ji Misirê derket, Egîptin. Berê Fer'ûniya ji bona seher û tiştên nebaş bi kar tanî. Lê îro heya niha em du van tiştê wisa pîsikî de ne. Sed mixabin. Parastina Xwedê mal ku de? Niviştok wê mirovek here cem şêxekî wê niviştkê çêke wê bêje ev niviştanê min diparêze yan ji bo tirsê yan ji bo hezkirinê. Pirsa min ji hemû gelê misilman. Ma gelo di her malek misilman de Quran tune ye? Ma ew Qur'ana hinê li gor fikrê te û baweriya te te naparêze. Îca parastina te ma wê niviştê be. Û Xwedê heme hat jibîrakirin tenê ew piçka paçik û ew nîsan nago Xwedê zane çi tê de yî. Te diparêze? Li gor baweriya te çima ew Quran te naparêze? Çima tu parastina xwe navêjî Xwedê? Heya nîn hat nav gelê me de şekala bi erebeyên xwe vedikin dibê ji bo parastinê yan ne'lên hespa. Ev tiştanê hemû lenet û tawanbarî ne di nav me de. Dinya gihayî ku derê tişt niha derdikevin mejî zû bi zû nikare qebûl bike li ser pêşketinê. Li vê derê li Ewropa min nedîtî kesî gotiye filan kes çavek li filan kes xist. Tiştekî dibînin dibêjin wow yanî ecê mayî dimînin. Ême de kes evî çavek li me nexistibe. Vî mala me xera nekiribe. Wisa em dikevin tirsê û ew tirsanî bi xwe rengek ji rengê paşketinê ye. Xwişk û birayên min derdora xwe binerin. Ji wê bêhna genî a ku di malê de derkevin. Mirov nikare bêhna mala xwe fêm bike heyanî mero derkeve. Mero derdikeve ji derve û vedigere mala xwe dibê waw ev çi ye ev çi bêhn e di mala me de. Çima? Ji ber ku tu hînî wê bêhnê bûyî. Lê tenê gava ku tu derdikevî ji derve û bêhna xweş dibîni û tu vedigerim mala xwe, tu êdî zani bêhna nexweş çi ye. Gelek ji bêhna devê xwe aciz nabin. Gelek ji bêhna wekî din aciz nabin. Êwan in. Lê gava ku merov derdikeve bi rastî û gava ku çavê merov vedibe û gava ku merov dinyayê dibîne, Mero li ber wê rewşa ku mero tê dikeve sed mixabin. Gelê Kurd şiyar bin. Em gelekî miletek li paş mane. Silav û rêzê Rêzan Şêxo ji bo we.